Temaşevanên hêja piştî pênc rojan ji girtina tevahî dibistanê Şêx Mexsûd Eşrefî ku 13 dibistan in, îro roj dîsa hemû dibistan hatin vekirin. Tevî ku sermaya dijwar, tevî ku nebûna mazota germkirinê lê dîsa jî îro dibistan hatin vekirin, zarok û xwendekaran berê xwe dan dibistanên xwe da ku perwerdeya xwe berdewam bikin. Lê îro roj em dibînin ku li tevahî dibistanên bajarê Helebê mazota germkirinê têye belavkirin. Ji bilî dibistanên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, dibistanên van her du taxan, zarok û xwendekarên van her du taxan ji mazota germkirinê di vê sermaya dijwar de mehrûm bûne. Me jî xwest ku îro bi taybet vê sibehê em berê xwe bidin dibistanan ji nêz ve rewşa xwendinê, rewşa zarokan nas bikin û ji nêz ve rasterast ji we re jî parve bikin. Navê min Esye Edhem Mihemed e. Ez refa şeşemîn im li Helebê taxa Şêx Mexsûd li dibistana Avaşîn ez dixwînim. Em bi hevî ne ku hev rêk û vê ewna vebibin ji ber ku mazot gerekê me ye. Em dixwazin ji bo em bixwînin em nikan pênûsê bigirin. Em dixwazin em bixwînin pêşerojê xwe ronî bikin. Em dixwazin vê mazota were ji ber ku dinya sar e em tên dibistanê em vê sermê şagirt biçûk in pir nikanin bixwînin derbikin. Em bi hêvî ne ku mazot li her derê û dengê me bigihîne her derê mazot were. Navê min Aram e, navê dibistanê min Şehîd Avaşîn Demhat. Em li ser taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê dijîn. Mazotê ser me hisar e, ser me mazotê bernadin û hevalên me pir kes natin ji bo vê sermê. Û 24 me Sûbe tune, mewzû tune, caw pir sor e. Sibe de feqsîd me ne, em tên dibistana em nikan qelem pê bigirin qosîya me sor e. Caw pir sor e, mostê hîsarê bernadin der. Navê min Cemal e, em dibistana Şehîd Avaşîn in. Ema ji ber vê yekê mewzû tune ye, reng tune ye em werin dibistana. Û qiçik jî pir natê mektebê. Ji ber sermê. Ev serma jî pir e. Qiçik mewzû tune nikon wan mektebê dibistan ena qiçik kêm in sor e. Em kê siba di siba ber dest ezmûna bikin. Sar em nikon qelem bigirin.